Wî heyata wî em nizanin, navê wî jî em nizanin. Lê belê extiyara ji pêşiyê xwe mesah kiriye zaf mezin li vê derê medfûn e. Zamanê rehmetiyê bavê min de pezê gund anîne dora wî kirine anîne nanê sênê lêxistine xwarine û diha kirine û çûne. Zamanê ku em jî mezin bûn sala ku baran nehatana Seydayê Mela Ebdulbaqî Rehîmehullah û digel gundiya zarokê gund jî yek çûn mektebê ew jî tev dihatin. Gundiya kavira danî şerjê dikirin û sîtila dan serê goşt çêdikirin, birîn çêdikirin û yamet bela dikirin, yametê xwe dixwarin, Seyda Yasînî dixwend, diha baranê jî dixwend û em diçûne malê Xwedayê Teala dihate rehmê baranê dixwend. Piştî ku Seyda wefat kiriye êdî em sar ji bûna quraxlixê em nehatine ser ziyaretê. Xwedê xêra milaniye me mezin bike îsal du cara armiya hanekê temam top dikin Xwedê xêra wî mezin bike. Gundîkî me hebû emrê wî 100 sal derbas bû. Eslê wî Xerzî bû. Xwedê rehma xwe lê ke derew jî demê wî dernediket. Rast xeber dike. Gora xeberdana demê wî ye dibêjim. û bihar e gora ji re dibin gir dûma. Bi tapliyê me de jî dibê girê dûma. Îja zoqtê xwe berdaye dane êvarê û di ber vê girê hanê de derbas dibe berê êvarê ye. Û tiştê ku min dî deh heb zilam ser piyê xwe rûniştîne, fîstanê wan spî ne, şaşkê wan spî serê wan ser piyê xwe rûniştîne. Zilamekî jî ji piya ye pişta wî ne cilê sûvaya lê. Û ji wan re got hûn kî ne? Dengê xwe nekir. Cara didiya min got hûn kî ne? Got ê ku ji piya ye berê xwe fitilan û ez Şêx Caferê Barava me. Û ev yê ku qarşî min e jî got ya jî ziyareta Gurdûman e. Û ê dinî jî got ziyareta Girgerm e. Girgerm gundekî li wê alî çem hebûye. Ez jî gihîştim êkê. Û lewma ku te êmê ez pê min dîtî yekê. Got ez tirsiyam serê xwe xiste ber xwe min tê tê. Û ez çûm hatime malê. Îja ciyê mewqeyê wî kîja texme em nizanin me jî texmînî li vê derê lê kiriye. Misliman tên vê derê Fatihê jê re dixwînin, Yasîn dixwînin yan li vê derê zatekî medfûn e li vê derê ama heyata wî em nizanin. Min ji pêşiyê xwe wisa seh kir. Xwedê Teala roja qiyametê bi rehma xwe bi me re hesab bibîne. Me têxe ber şefaeta hebîbê xwe û bi hev re daxilî cenneta Firdevs bike înşallah Teala. Û Rebbê alem.